Rindê ku yeke ji stranbêjên zarok, nûke mijî li berhemînana stranekê ye. Lê ne bo zarokan, belkî bo mezinan, peyameka mirovayetî heye û derbarey zarokên derbeder e. Bi navê Boçî ez li vêre me. Vêca navê vê strane Why am I here? Yanî Why am I here îngilîzî ye bes kurdî mena wê Why am I here çi ye? Boçî ez li vêre me. Vêca me ev strane bi îngilîzî ya çêkirî boçî. Hindî hemî cîhan îngilîzî tê digehin. Babê wê hevkarekê başê wê ye di vî berhemî de, sponser û wênegirtin û derhênana klîpê jî bi stoyê xwe vegirtiye. Naveroka stranê ku girêdayî babetekî mirovayetî bîtin, li ser pêşinyara wî bi xwe bûye. Jî peyameke ji devê zarokeka Kurd bo cîhanê. Ji ber ku gelek zarok mafê wan a di vê awarebûnê de berze bûne û pîj bûne û gelek ji wan nesax bûne, gelek ji wan mirîne û bo nimûne çîroka Alanî. Têkistê stranê bi xwe bi zimanê îngilîzî hatiye nivîsîn. Ewan divêt kar bikin ku strana rindê sinorên zimanan derbas biket. Yanî awarebûn min nevêtin çêbînin. Yanî min nevêtin bimirim. Û min divêtin ew bixînin, serkevin, yariya bikin gelek û bo jî hindî pêdiviya min divêtin mezin çavê xwe bidene wan zarokan. La la. La la. La la. La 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 la. Kabje? La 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 la. He. Hozanvan Nîwar Emîn têkistê Boçî ez vêre me nivîsiye. Ewî ew çende baş li ber çav girtiye ku zarokek dê peyamekê dete mezinan. Dibêjîn mezinek bîtin namekê bo zaroka bigehînîtin vêtin peyvê di astê zarokî de bêne hilbijartin û bêne nivîsîn û beriva jî wê çendê jî diyar diketin guneha wê çi ye, tawana wê çi ye, bo çi derbeder bûye, xeletî ji kîrê ye, bo çi kuştin heye, bo çi li wêrê ye, ka dayik û bavên wê, ka hevala wê, kanê yarîka wê. Fe heta di mahê ke ev pirse dimînin bê bersiv. I grieve and weep, how can I sleep? Zorbeya karên muzîk û tomarkirina stranên wê bi xwe jî her li bajêrê Duhok dihêne encamdan. Ku awaza wê yanî hekî te dibe bigihîne hemî cîhanê vêt awazeka yanî alemî bît ne neşê awazeka kurdî an jî awazeka gelek besît bidanî. Ji ber hindê ew muzîka wê bi şêweyekî cantir hate çêkirin ji stranê tu yê diberî nûke. Rindê jî yê wê nûke heşt sal in û 14 berhem hene. Nêzîkî 40 konsêrtan gêrayne û 10 ji wan xêrxwazî bûyne. Di hemî berhemên borî de Rindê peyama wê perwerde û fêrkirin bûn û arasteyî zaroka dikirin. Lê di vî berhemî de arastê peyamê kire mezinan. Bi hîviya ku her çi nebît azarên wan kêm bikin yan jî di şerrenîxa siyasî û aborî de xatira zaroka bigirin. Yûsif Ehmed Rûdaw, Duhok.